Belê li stûdyoyê me mêvandariya mamoste Nafe Elama berpirsê Navenda Civaka Sivîl û Demokratîk ya Sûrî. Mamoste Nafe tu bi xêr bê. Baş te re ber gişkî navê min Lama Mihemed e. Lama, bibûre. Belê mamoste Lama, ev rahînan yan jî platforma ku we dest pê kirî bo 20 rêxistinên civaka sivîl. Tu ji me re behsa wê bike ev rahînan ji bo çi ye, armanc jê çi ye û we çawa yanî li gor çi prensîbê we van rêxistinan hilbijartiye? Bi rastî ew xwe platform projeyekî mezin e yanî em karin bêjin li ser li ser behsa krîza Sûrî tevahî yanî em dixwazin ke ke civaka sivîl di pêşerojê de di roleke wê hebe di çareseriya ji krîza Sûriyê. Ji ber vî hawî ev proja temwîla wê ji DR al e ji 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 Kongresa Amerîkî ê Hurriyet û Demokratiyê. Ew proje dixwaze hemû civakê sivîl bi îtîbar ewana nêzikî xelkê ne û kesan in fe di pêşerojê de wê diyalog çêbin ji bo çareseriya krîza Sûriyê. Ji ber vî hawî di bask wê hebne yanî em bêjin rejîm û opozîsyon fe ew civaka sivîl ew jî divê roleke wê hebe û roleke mezin be ji ber ku karibe xwestekê milet Li ser masa diyalogê ku çê min pêşe Îca rola we wê çi be? Yanî we niha rahînanê li ser çi dikin? Em rahînana ji va ev dezgeh û navendê hane civaka sivîl ku karibin ka bê çi çilo herin xelkê bibînin, çilo çilo xwestekê wan binivisînin, çilo ka binê ew çi dixwazin bi hevdi re yanî ev rahînan jê re wek dibêjin esasiyat hene yanî ji ber wî hawî em va rahînan bi taybetî li ser vî hawî ye û naskirina bi vê Projeyê taban û û ji bo ku zanin her kesek rola wê çi ye. Yanî armanc armanca sereke ew e ku hûn her du aliyan rejîm û opozîsyonê bigihînin yek? Ne, armanca me ne ew e. Armanca me ku fî em bêjin musteqbel de diyalog çêbin, masê çêbin, em tê de hazir bin ne alîk. Em karibin alîkariyê hîwarê bikin û em karibin daxwaziya milet li ser masê were dekin. Tedî her em bêjin opozîsyon û rejîm her kesek mumkin e ecîndatê wan e bes xwesteka milet em dixwazin hazir bin li ser masê. Belê. Heta niha ez bêjim we çi yanî we çi kiriye di destê xwe de ez bêjim ji lîkolînan li ez bêjim ji daxwazan heta niha çi daxwaz di destê we de ye yan jî Nûka di destpêka dewrê de ye. Bi rastî me hîn çê nekiriye. Yanî ew ewel em karin bê ewel xal e di vê projeyê de ewel xal e di alî praktîk de yanî û di pêşerojê de em e ewel yanî wek dibêjin xîlalê di mehan li herêmê teban em ê dest pê bikin û li hemû dewletên herêmê ê ku sînora bi sînorê Sûriyê re hevbeş in wek Libnan, wek Urdun, wek Tirkiye û li hundirê Sûriyê jî Dawiya dawî vê vê projeyê wê kes ne bine hilbijartin. Ew ra karibin her kesek teban kesê serbixwe û û ê dezgeh û xwedî navend yanî wê em ê proje wê bibe wek pelek piştî em bêjin nîqaşatan wê bibine pelekê. Yanî piştî herêmê û niha herin dewletên din yên. Ew li vê wextê de hevalê me berê hene li li Urdunê ne em in ew jî hevalê me ne yanî ez li vê rê li herêmê me. Hevalna me li Urdun hene, li Lubnan hene, li Tirkiyê hene, ewî karî kirin. Ev rahênan a siyan e bi rastî. Du berê li Tirkiyê bûn, li Eyntab bû, yek li Urfê û di rojê nêzik de jî wê li Tirk wê li Lubnan û wê li Urdun jî çêbûne. Belê. Piştî ku hûn xilas bikin mamoste hûn ê di karê xwe li kî derê bê hûn ê dest pê bikin? Yanî hûn ê li bendê bin ta guftugo çêbin yan berî hingî jî wê çalakiyên we projeyên we hene? Bi rastî çalakî ew çalakiya serekîn ew e. Yanî wextê em li bendê guftugo çêbin. Bes berî wê em dixwazin her dezgeh yanî wek hevdû bibînin, karê hev beş çêkin. Tu dî hinek belkî rêxistin û dezgeh dûrê hev in. Ê me mebesta me wek karekî hevbeş çêbe. Karekî platform wek dibêjin em bê perlemanekî medenî çêbe. Di alî xizmeta penaberê Sûriyê yanî li em bêjin li dewletê herêmê û taybet jî bi li hundir Sûriyê ew jî hevalê me li wir kar dikin. Ew piştgêrî Piştgirî ji aliyê kî ji we re tê kirin? Piştgirî min gotî bernamejek heye DR al ew ya mek DR al ew ya mekteb al hiqûq wel demokratiyê ew ya taba Kongresê Amerîkî. Belê belê gelek spas mamoste Lama berpirsê Navenda Civaka Sivîl û Demokratîk ya Sûrî li herêmê gelek spas mamoste. Ser çav.